سلاڤلوە ون خێراتن پرۆگراما خوێبوونێ ئەم bi پرۆگرامێکی دێنێ دەژی بەهێڤرانە بابەتا پرۆگراما me ya îşev hevgirtin û yekrêziya navmala Kurdî ye. Hevgirtina netewî ew ê çawa be, yekrêziya nava mala Kurdî divê çawa be û nirxên vê hevgirtinê divê çi bin. Em ê van pirsa münaqeşe bikin. Du mêvanê min ê hêjan hene cardinê kek Mehmed Usûn û Doktor Celadet hûn hevdû jî xêratin vî programê. Belê. Pirsa hevgirtina neteweyî rast ji bû me pirsekî gelek cidî ye. Divê ev pirs bi ciddiyet û di çerçevekî zanînê de were münaqeşe kirin û nirxên vê hevgirtinê divê çi bin. Em van tişta tim û tim divê münaqeşe bikin. Di programê xwe çûyî da me cardinê tiştekî nêzî vê babetê münaqeşe kiribû. Di wê programê da me zêdetir sosyolojiya Kurdistanê münaqeşe kiribû. Yani mebest bi sosyolojiya Kurdistanê ev bû. Rengên cuda, ekaliyetên cuda, dîn û mezhebên cuda, zaravayên cuda yê Kurdistanê di çerçeva hevgirtina netewê Kurd da jî digirin. Me ev tişt münaqeşe kiribû. Di wir da divê ku em du nokta binxet bikin. Yek jî millet wexta têne nokta desthilatdariyê, millet wexta ku dixwazin bibin desthilatdar li ser axa xwe, pirsa xwe ya hevgirtinê münaqeşe dikin. Adediya jî divê ku were gotin cardinê, were binxetkirin ku milletê Kurd di warê sosyolojîk da hevgirtiye. Çima hevgirtiye? Ji bo Kurdan mezhebê wan, zaravayê wan çi dibira be, yên dunê ne mezheb ya jî zaravay dunê biye. Ji bo milletê Kurd yên dinê Türk bûne, Ereb bûne, Faris bûne. Ev heqîqeta me ya sosyolojikî îfade dike. Di vê babetê da em dixwazin kurtefîlmekî ewlî em nîşê we bidin. Di wê kurtefîlmê da ji pîrekekî Dêrsimî camêrekî bi navê Hüseyin Aygün hinek pirsa dike. Em ê ewlî van pirs û bersîva guhdarî bikin. Paşiyê em ê van pirs û bersîva binirxînin. Di çerçeva hevgirtina sosyolojikî ya netewê Kurd da. Gel hevalê re jî vê pirsa me ya yekem bînin ser ekranê ew ê baş be. Na zona Meksiko, na zona Reseva me, na Meksiko. Ben kırmızı kesildim ama Meksiko. Peki name millete Meksiko? Name milletime Kırmanç. Kırmanç yenu tsımana. Yani maki kırmanç vame. Kırmanç yenu tsımana. Tsımana da vame ma kırmanç mı? Ha. Sıfacı mı ki? Van ma kırmanç mı? Eket hepimiz var mı? Çocuk. Alevi mi? Çocuk ne var mı? Alevi mi? Ya tamam. Alevi mi var? Tu fikir o serbest baz ez merak ol. Ya eket Türkiye makası gerd vam Alevi mi? Hem bana. Tabii. Belê. Kekim heme ew diyaloga wan bi zazakî bû. Cenabê te kare ewlî vê diyalogê ji me re binirxîne, pirs çi bûn, bersîv çi bûn û paşê komentara te çi ye? Erê ev tabii di millî ya jî Kirmanckî Dêrsimê de dibêjin Kirmanckî ye yani zazakî ye. Hüseyin Birêz Hüseyin Aygün ji
ve hanıma be emir dipirse ve dayıkê dipirse bêje zimanê me çi ye û ewa hanıma be emir tam tê nagiye fêm nake dibêje dubare dike dibê em zivanê me ra çi dibêjin û navê zimanê me çi ye wê gavê fêm dike dibêje kirmancî ye navê zimanê me kirmancî ye jê ra dibêjin kirmancikî Hüseyin Aygün dipirse dîsa baş e navê milletê me çi ye jar hanıma be emir dibêje kirmanc navê milletê me kirmanc e ya wê çi be yani dervê kirmanc wê çi be Hüseyin Aygün dîsa dipirse dibê kirmanc tê çi vateyî çi maneyî hanıma be emir tam bernakeve wek dike yani tam nizane çi bêje Hüseyin dîsa dipirse Hüseyin Aygün dibê wexta em dibêjin kirmancı yani em dixwazin çi bêjin tê çi manayî yani çi manê da kirmancı dibê em ji xwe re dibêjin kirmancı û kirmanc welat evê xwe re jî em dibêjin kirmancikî û dûra dibêje yani Kird em dibêjin Kird di vê derê da di vî noxtê da piçekî deng baş nayê fêmkirinê dibên em ji xwe re dibêjin kirmanc û eger bipirsin em dibêjin em Kirdin cî Kird yani Kurd dîrek Kurd nabe Kird e û Hüseyin dibê baş e wexta Tirkî bipirsin hûn kînin em nabêjin em Elewînin wek ew bi xwe dixwaze jinik wiha bersî bide erê dibê wexta Tirkî ji me bipirsin em ji xwe re dibêjin Elewî jî û Hüseyin dibêje dayîkê Hüseyin Aygün berêz dibêje dayîkê qet netirse fikrê xwe azad bêje ez ji xwe tenê ji te dipirsim diyalogekî wiha heye yani diyalogekî pir kin e carî dixwazî çi komentara te çi ye ev yani mebesta yani qesta Hüseyin Aygün çi ye yani wexta ku ew destpêka axaftina xwe da min got ku milletê me di warê sosyolojikî de hevgirtiye lê tiştê ku em ê îro münaqeşe bikin pirsa siyasî û îdeolojikî millet ji hev xistiye yani ez di vê noqtê da binê pirsên Hüseyin Aygün da hinek niyeta dibînim yani vê rewşa objektif ya sosyolojikî bi helwestekî îdeolojikî dixwaze Hüseyin Aygün tehrîb bike ev tehrîbat bi du awa ye yek di warê hişmendîtiyanê tewî da di do di warê tehrîbkirina coğrafya Kurdistanê da ez van hedû tişt dibînim di wê diyaloga van hedû kesa da kek Mihemed wê komentara wî çi be ya bêguman tabii ê ku gudarî dikin herkes li gor xwe jê netîce derdixîne yani wek te got berêz Hüseyin Aygün dixwaze çi bêje ya jî çi bide vê dayîkê gotinê ew bi serê xwe tabî tiştekî ye û netîce meriv çi jê derxîne ew jî bi serê xwe li gor şîrova meriv e gor yekî gayet normal e li gor yekî dinê dikare bibe manipülasyonekî gor wê meriv kare netîce jê derxîne lê li ser pirsa te ez dixwazim tabî di wî warî da hinek zanyarî bidim ev jinik
بخو زازایی یا جی کرمانجه یا جی کرده یا جی دملیه دبیجن Kali bab çayım izah kişmere başladı. از evvekim teçimane Berez Hüseyin Aygünci Zaza'yı. Ana Zaza tabi navxoda du beşin divari biru baveri u mezhebi da Zaza'nın muş güm vartoyu bigre لسر Dersim Erzincan Haya Sivasi ev xet hemu dikeve Bakuri çembi muradi ev xet Kurdên mêyên Zaza ên Elewi dijîn Kurdên mêyên Elewî ji vê xetê da Zaza ji xwe re dibêjin Kirmanc yani dikkat bikin ne Kurmanc Kirmanc û zirava xwe re zimanê xwe re jî dibêjin Kirmancikî û hinekî ji evê xwe re jî em bêjin coğrafya ku têda dijîn wek Dêrsimê dibêjin Kirmanciye navê wî coğrafyayê Kirmanciye Kurdên Kirmanciye Kirmanciye yani ciyê ku Kirmanc têda dijîn ev nayê wî vatê ku Baxta ew dibêjin em Kirmancin dibêjin em ne Kurdin. Ez dûra werim ser vê. Kurdên me Zaza ên Çewligê, Palû û qismen Diyarbekirê ev jî ji xwe re dibêjin em Kirdin. Yani nabê Kurdina Kird dibêjin. Ku ev gotina Kird gelek çavkaniyên dîrokî da derbas dibe. Wek Kirtî, wek Kartû, wek merev Xenefonda jî dibîne ya jî sed sala şêsta da li ewa dema Darwîsta li ser hinek evên stolên dîrokî da jî dibêje. Dîrokê de wek Kird ev gotin derbas dibe ji bo Kurda, mehna Kurda da. Zeyên me yên Xarpêtê, Palû, Çewlî û qismen Diyarbekirê ji xwe re dibêjin em Kirdin, zarava xwe re jî dibêjin Kirdkî û ji ê ku ne Zazanin mesela Kurmanca re dibêjin Kirdas. Wata dibêjin Kirdasî noxtakî balkêş e Kirdas yani wek evekî tê mena ê ku ne tam Kurd e lê dişibe Kurda yani tê vê matê Kirdasî yani xwe heqîqî Kird dibînin Kurd dibînin dibêjin em Kirdin Kurman jî ê ku dişibin Kurda yani Kirdasî îcar Kurdên me yên Zaza ên Sêwregê ên Gergerê ê Çêrmûg û Çunguşê û hinek ciyên Diyarbekirê da û Mutkî Bitlis û Siirt û wan dera ji xwe re dibêjin Dimilî ya jî Dumbilî ya jî varyantê wî henin û zirava xwe re jî dibêjin Dimilî, Dimilkî, Dumbilkî dibêjin. Ev jî waye û qismê çara heyî tê Kurdê Zaza ku piranî cî bacara da wek qismekî li Xarpêtê em bêjin madenê, qeza madenê, Sîvrîce û ê ku zû da hatine bû han bacara cî girtine ji xwe re dibêjin Zaza. Zaza wexta dibêjin yani ne ku mena ev ji Kurda cudanin. Ev Kurdên Zaza yani her çar şeklî ji wexta ji xwe re dibêjin di mena xwe ji Kurdên dinê Kurmanca cuda bikin di wî manê da nabêjin û parçekî Kurda milletê Kurd dibînin û zarava xwe jî di parçekî zimanê Kurdî ya qedîm dibînin di wî manê da. Ev tabii realîta sosyolojiya me Kurdayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê wexta mere wî dibîne
sebebi gellekin eğer dura tabi fırsat hebe o onu bipirsin ama sebebi izah bikin çima var buya o peyvisten meriv çi bike devi çerçevede yani haftına Brez Hüseyin Aygün u hanıma be emir devi evkeday ev kurden Dersim'e zaza aşkura dibêjin Kirmanc û pir balkêşe Kurdên Alevî zazayên Alevî wasa zaza dibêjin ji bo kesên ku Sunnînin ji wara dibêjin zaza em bêjin ji me ra dibêjin zaza Kurdên Çewlîgê Palûyê ê Sunnîya ra dibêjin vana zazanin di mana evê da yani Alevîtî û Sunnîtiyê da ferqekî têxin nabe û heta tu yekî Kurdê Kirmanc zazayê Dêrsimî tu jê ra bêjî zaza wek heqaret mana dînî mezhebî heqaret qebûl dikin yani lêviyan salên daviyê da ber sebebên siyasî ideolojîk wek tu destpêkî da got hinek derketine dibêjin ku işte em zazanin yani bixwe ev Dêrsimînin tevê ku xelkê Dêrsimê gotina zaza mena heqaretê da dibîne tevî viya jî dibêjin em zazanin û li ser viya wek evekî siyasî armancekî siyasî dimeşînin û ew bi serê xwe problemekî ye wek min got dûr em dikarin ser viya jî bisekinin. Spas kek Mihemed rast nirxandin gelek xweş kir te îzahetekî gelek xweş dame yani divê em van tişta hîn bibin û çiqa were gotin jardinê di cî daye ev heqiqet ev malumat divê tim û tim were tekarkirin. Doktor pirsa min ji cenabê te ev e ev vî tiştek me axaft vê pirrengdîtî tê çi manê gelo ev rîske dwarê siyasî de ya îmkan e ji bo hevgirtana teveyî û her ewa tiştek me heta niha axaft û wê kurte fîlmê jî carinê nêrînê xwe jî bêjî em ê kêfxweş bin. Qeneta min em Kurd yani bere pirsê xwe esasî em êdî dibînin û münaqeşe dikin yani münaqeşa me bêtir realîta Kurdistanê dwarê sosyolojî dwarê tarîxî da di gelek waran di kültürê da realîta me çi ye li gor wî divê em çawa bifikirin em hatire wê noqteyê ku em çek ji para herin salê heftêya da heta beriya wî û salê heştê û notî da demekî wisa bû îdeolojî hebû ew îdeolojî dibû naslama sereke naslama me hemûya wan îdeolojiya da me ji xwe re naslamekî çêtkir rengê cuda cuda alî baskî rengê cuda cuda nav merxût kir bin wê naslama îdeolojîk siyasî da hemû naslameyê dî ê ku sosyolojiya Kurdistanê da hene xwe münaqeşa wî nedihat kirin yani tiştekî naslamekî wisa ku universal bû tiştekî wek em bêjin gerdûnî bû şablon bû jî parekê elbet şablon bû wek sîwanek wek şemsiyekî ku hemû naslameyê dî karibû bin xwe bicivîne lê çiqas ew naslama ku wisa em bêjin universal û wek sîwanek çixal goê rastiyê bû ew münaqeşe tune bû têrametkir hingê wê şex em bêjin Kurdekî Kurmanc, Kurdekî em bêjin Kürtiyan zaza, Kurdekî Êzidî, Kurdekî Feydî, Kurdekî Sunî, Şiî ev naslamê ku civata me da hene ku ne nûne sed salan hene me van naslama nedît piştî ku ew îdeolojiyên ku gerdûnî ne an jî universalin wek sosyalîzm em bêjin ku demekî serdest bû piştî ku wek sîstemek seranserê dinya hilweşiya û bingeha wê îdeolojiyê derket ku wek ütopyakî ye wek xewneke wek fantaziyeke rastî li derek diye
پنگی وقتا او بیرو باوریا کو وک رونایی کی کو دبرقه کو ما باب خوا جذب که او من هيك او رونایی نینه راستی دا تاریتیه پنگی او و چاره هنو امل جواتا خو وگریان یدی انسان شخو او ناستامه کو راستی دا سوسیولوژیا مدهنه وک کرمانج بوین وک زازا بوین وک ازدی بوین کاکی بوین امبیشن گلک رنگی دواره چه دواره مذهبی دابه چه دواره زاروا دابه وانا هدی خود هدی درکت میدانه وقتا درکت میدانه او پارادیگما وی روژه و او ناسنامه نول هفنینه ایجاد ورده اموان سر پرساته یعنی او امبیشن گلو درفته که امکانه که آنجی پروبلمه که آستنگه که و کلمه که هم بریم کرده جامعه که به نام ریچارد هارتشورن ہے یا زاناکی امریکیه زاناکی جغرافیا سیاسیه پروفسور کی جغرافیا سیاسیه تئوریه کویه دبی تئوریا سرکیه دبی تئوریا سنتریفیژی و سنتریفوگال yani دبی الولاته کی هیز هنه دو هیزی کو دجبری هبن یلو ولاتك او ولات ويش بيا بمينه و چرچوات دولت اداره ده یلو ويش بيا بمينه ان نمينه او هيزي کو وك سنترفيجينه او هيز وان شاف دورتكن وان شاف بلاتكن شاف جداتكن و هيز دي هنا سنترفوغال دبيجن او هيز وان برهواتينه إجا الوي ولاتي الوي دولتي شو أو وقت حبونه بمينة دفي أو بشيك وان بهواتينا إيدي بقوة تربة زندي تربة إجا وقتا أم دفي شاشوي دالي بنيرن يعني حبونا وان پر رنگی پر دنگی پر مذهبی زاروای وانا وانش بو ما کرده آستنگن دفي وقتا چیه حکومتی نباید یعنی ناسنامه انسانی که کرمانجه انسانی که ملی انسانی که بیشتر ازدیه وان ناسنامه هانی ناسنامه اساسی نمهمه حتی هم ندینه وان اهمیت نداشته یعنی او خبات دواری سیاسی شو هفگرتنا کرده آنجی یک ریزیا مالا کرده خبات بین کرن دوی وان رئالیتان وان حقیقت کردستانی وان ناسنامه کرد بشکی کرد خود وی ناسنامه داد بینن گلک مهم بگیرن برشاف بگیرن ایجا یعنی وقتا کرمانجک نه زازایک نه ازدیک نه کاکییک نه امبیشن اهلی حقه وانا همو یک تشت نجید aynı وقتی دا او تشتك و حمویا بن خدا ده هاv دجوینه او ناسنامان نتویه کردبونه yani از وک کرمانجک از بیم از نزازامه جاک محمد وک زازاک آدم بیجن دملیک آن بناوک دی نه کرمانجه لی ام هر جو کردن انسانه کی ازدی ne Müslümane. İzdiye, gör Müslümanek di, Kürde, evci Kürde, Kürdbuyun neden diyeceğler. Bu Kürdbuyun yani naslama meyan neteveyi, o Kürdistani buyun da. Yani bu Kürdistani, en bejin neteveyi küçük edeceğine. Ekun ne Kürt cihane, lil serve ahir kudine, serve ahir yani hınık ev faktörü ica ev camelekum bahs ki Richard Harshor faktörü ku der hevgireddetine yek jedbe naslama neteviye. Adu diya dbe heskirnaş aha xuye. Şu walatê xuye, şu bajarê xuye. Ew hezkirin ew dilovaniya ew evîndariya ji bo were. Asya dibê sembol hene. Sembol hene ku wan milleta êk wisa cudayî wan hene. Ew sembol jî dibê ale mesela ale dibê sirû yani marşa netewî. Em ê werwana. Belê. Van tişta
Yani ser ev ser em bêjin ev sosyolojiya Kurdistanê hem derfetekê jî ku em xwe di çerçeva nasyonalîzmê de bibînin. Nasyonalîzma Kurdî kare bibe sîwana me hemû ji ber hemû xwe Kurd bînin bin xwe da bicivîne û dûr de hêdî ew bêje sembol û tiştê dî bi vê manê jî ew yani ew hêdî hunera jîrbûna însanê ku wê pêşengiya vî çiqas hişyar ji ber gelek mühim e. Yek meylek dî jî ez fazla wî jî bêjim berê herin babetekî. Yani me Kurda da meylek ew şey mesela hevalê zaza da dibînim. Yani zazabûn an jî dimilbûna xwe nadin pêş. Qenatam divê bidin pêş. Yani di navbeyna naslama Kurdbûyîn û naslama di millî an jî zazabûyîn de nakokiyek tune. Ja divir de şaşiyek heye yani em bêjin du tiş carûbar tevlî hevdin. Mesela di çavê hinek êzdiya da Kurdbûyîn yani Müslümanbûyîn e. Wexta her du tiş tevlî hev bibe elbette êzdiyek ne Müslüman e. Wexta gotina Müslüman û Kurdbûn di aynı manê da bin çavê însanê de tu jê bipirsî tu Kurdî bibêje naz ne Kurd. Ji ber ew Müslümanbûn û Kurdîn tişê de wisa bûye yek. Ev tiş bo biraderek xwe zaza dibînin jî wisa yani însan wisa dibînin ku Kurdbûyîn kurmancbûn wek du tiştê aynî ne. Heman tiştin. û wexta tu jê bipirsî elbette yekî zaza ne kurmanc e. Wexta kurmanc û Kurdbûyîn di aynî madê de ku şaş e ev aynî madê nedîne yani Kurd ne tenê kurmancı. Kurmanc tenê beşekî ji Kurdan. Yani ev tevlî hevî çêdir. Wexta ev tevlî çêbe însan bêyek û heyawan jî hebe ji ber kurmanc û Kurd wek yek. Halbuki ne aynî tişte. Vê manê de ev çêdir. Wek xwe cuda dibînin. Ev jî fenomenek e me Kurda. Böyle. Spas doktor bu an nirxanete. Kaka hembe pirsam cenabê te ev ve cudayet yani perrengdîtî imkanı bêjin ne cudayetî divê ku bijî yani heqê hemû van renga heye li Kurdistanê azad bin bijîn xwe pêş ve bin. Gelo li gor te diwarê îdarî da diwarê siyasî da formekî çawa were vücudê da ku herkes xwe azad bibîne xwe rehet bibîne û her ewa çerçeva yekgirtinê jî binçav neke. Yani divê ku em tiştekî çawa pêk bînin. Yani pirseke me bêjim gelo wek desentralîzekirina îdarî ra tu bêçi. Ya bêguman kek salin pirsekî zehmete giran e ji ber ku yani eger me li ser rewşa kî heyîn rewşa objektif û li gor doneyên ku destê meriv dane meriv tişta binirxîne analîz bike ji meriv ra hêsan e hinek tişta bêje lê tabî pirsa te da yani wek faraziyekî ez dibînim yani tiştê ku meriv ez zêtir alî azadiyê dim pêş yani qeneta min di her halûkarî da divê ku meriv xwe konsantrê alî azadiyê bike. Wata însan azad be ew ê hevgirtî be jî. Loma jî divê mirov çawa bike ku ev rengê cuda karibin di formekî azad da digel hev bijî. من فهم کرد از هنک تشتا بیجم یعنی انا نتوه پروریا کرد لگور من هاتیه مرحله کی هاتیه مرحله و کردین ما روشنبیر اکادمیسینین ما نویسکارین ما و سیاست مدارین ما لسر نتوه پروریا کردان دیروکاوی روشا ایروین و سبیوی چه فرمه بگره tabi serê xwe değişînin dixwînin lêkolîn dikin münaqeşa dikin îro ev axaftina me ew program jî parçekî ji wî lêgerînê ye di ev prosesa lêgerînê de gelek tiştên münaqeşa kirin yani li ser neteve çi ye
دیروکی دا تیچ معنی نتوه پروری و به طیبتی وقتا مرو تیل سر نتوه کردستانی و نتوه پروری کردان بی دیروکا خو لازمه ام بگرن و لسر بسکنن لگور من تابی کرد از گلک جارات بیجم یعنی لگور ملتین دنه درنگ کتنه کادا پروسسا ملت بوین وقتا درکت لأوروپا روژاوا 200 سال بری بلکه زویزی دریشتر وقتا کی بری دست بکر ده حالین خوین تابی خوصایی دا دست بکر و هم دزانن گلک سببین دیروکی آبوری جواکی بون سبب کو درکتنا چین نو بون سبب کو وک دینامیزم هندری به دینامیزم خوی هندری بر به ملت بوینین چون و وک بون سنترال مخت کی اقتدار کی نتوی و دولت نتوی آوا کرن او پروسس کی طبیعی بو ام 200 سال درنگ مانه جبر شرطین دیروکی جبر kolonyalizm و parça kırna milleti Kurdu Kürdistan'ı در روشکی و هذا ام مناقشه مثلا نتوه بوین و پرسپکتیف نتوه چاوابن گلک دیتنین جدا هنن دیواری دا yani گورمن یک yani هنه کرده مهنن وک رومانتیزه دکن yani وک نتوه پروریه ملیتیه کرده کاره گلک تشتا حال بکن وک اگر کرد خودی دولتی بین دولتی نتوی بین کارن که پروبلم خو حال بکن او قسمکی هی yani روش objektif dibinin روش کو کرد تیدانن دینامیکین خو این هندوری شرط و مرجین خو آستنگین خو اوه که هنون بهتر روش به روش به çavekî nêziktir objektif mêze dikin ne pesimîstin lê piçekî realîst wexta ew bin ne wek ê romantîst ew dikin û qismê sê heyî senteza wan her tişta dikin mesela dîrokê de wayî milliyetçîtiyê de wahaye ew ê da me Kurda me hinek tiştên xwe yani çawa dereng dest pê kiriye li ser esasên ne rastî me dest pê kiriye. Milliyetçîtiya Kurda yani netewepperveriya Kurdan bi formên kültürel dest pê kiriye wek sed sala bîsta İstanbulên rewşenbîrên wê çayê komelên wê çayê netewepperiyekî kültürî bû piştî demekî hêdî forma siyasî girt hinek tiştên te got di wana da jî têda bingê wî diçe heya dige wê demê mesela te ser mesela Kak Celal Doktor Celal dert behs kir Kurdên me yên zaza çima xwedî nasnamaya xwe ya zaza bêtir eşkera xwedî dernakevin em ê wata tu mêze dikî sebebê wî henin hereka Kurdî wexta dest pê kir destpêka sed sala bîsta da piçek li ser kurmancîtiyê ava bûye li gorî min tabî yani hereka Kurdî bi wî awayî weşanên wê çayê dest pê dikî tu mêze dikî ki kurmancî heyî cih cîda soranî heyî lê tu rastî zazakî kirtkî kirmancikî nayî gelek rewşenbîrên me Kurdên zaza bi nav û deng wek Xelîl Xeyalî wek Kurdîzade Ahmed Ramiz wek gelek hinek hindî wê demê da wek Ziya Gökalp wexta ew dikin xwedî ewa xwe derneketine yani mesela ramerev rastî nivîsên bi zazakî nayî ew kê nayî wexta salên şêstî da Kurda dest pê kirin rêxistin partiyên siyasî ava kirin mesela avakerên Partî Demokratîk Kurdistan rahmetî Saîd Elçî avukat Faik Bucak Dura'ê Doktor Şivan Saîd Kırmızı Toprak û gelek kadro zazanin lê
em bêjin xwedî hinek tişta dernekede ya jî behs nekirine yani şîrên ku ew ê nivîsîne rahmetî Faik Bucak Kurmancî nivîsîne o da meriv dixwîne pir bi heyecan meriv digire lê evekî zazakî nekirine qesda min dualî ye yek rewşenbîrên Kurda mesela zarava mesela grûbên civakî ê civata Kurdistanê û pêwîstiyê wan ihtiyaciya wan wextê xwe da û rast tespît nekirine ew heya îro jî dewam dike sebebê yek rewşenbîrê me siyasetmedarên me aliyetî jî kadroyên ê ku Kurdê zazanin ew jî xwedî derneketin ewa xwe wek nasnama xwe a binî wek zaza xwedî derneketin ev tiştên dinê da jî heyî wexta meriv tê salên heftê em bêtir tabî neslê salên heftê ne yani me wek bi global her tişt mêze dikir em ê şoreş çêkin her meselên xwe em karin hal bikin meselê ziman em hal bikin meselên mezhebî dînî alevîtî sunnîtî ê pîreka ê zaroka ê hemû tiştan bê hal bikin wiha wek toptancî bûne wexta me ew dikir qismekî me em bêjin internasyonalîst bû me digot welatê me dinya dînê me sosyalîzm hineka werdigotin û rastiya welatê xwe nedîtin dîroka xwe sosyolojiya welatê xwe ew nekirin qismek jî dîndar bûn bo wan dîn û dînayet û ew ke ümmetçîtî bû em hemû Müslümanin birayê hevin û hemû xelkên Müslüman birayê hevin parçek ümmetînin ev ji ber wan tiştan me rastiya xwe civata xwe nas nekir îro dem çavin kerim heme îro jî li gor min dewam dike em ez bi xwe programa jî taqîb dikin misalen îro me civata xwe wek sosyolojiya wî wek bi bingehê xwe dînî û mezhebî bi ziman û lehçeyên xwe bi ferqên kulturî û civakî sosyolojîk em nabînin ya jî ez dikarim bêjim ku em hinekî jî naxwazin bibînin û li gor min hinek tirsk jî heyî ku yanî weka ku em hinek problemên xwe vekirî bibînin nav bikin û bînin û ser münaqeşa bikin weka ku ew tiştê ku te got yanî desthilatdariya xwe ya millî zarar dibîne gorî min ew ne rast yani em ji rastiya xwe realîta xwe hereket nekin programekî xwe siyasî li gor realîta civakî dîrokî a civata Kurd em ava nekin ne mimkun e ku em yekîtiya xwe ya netewî û siyasî pêk bînin ev çi ye yani eger problemekî me heye li Kurdistanê civata me da mesela problemekî alevîtiyê heye lazim em nav bikin em mecbûrin jêra çareseriyên programatîk bînin ne tenê têr nake ku em rabin programên partiyan xwe rêxistinên xwe evê xwe da bêjin wala sibê du sibê em ê Kurdistan ava be em ê aleviya filan statûyê bidin wan ev têr nakin di xebata xwe rojane da û kar û barên xwe da em wana pêk bînin em ê bêwerin ser mesela li Bakur eger em xwe konsentra bikin em dizanin ku problema me zarava heye du zaraveyên esasî tên axaftin Kurmancî û Kirtkî zazakî ya ji Kirmancî ya ji di millî evî rastiyê mesela em hin heya demên dawiyê da jî me ew rastî nedidît û îro jî hinek henin mesela ez dizanim ku gelek programê hinek rêxistina da geleneka ku ez jê têm Partî Demokratîk Kurdistan jî tê da digotin em ji çar lehçeyên Kurdî zimanekî merkezî hevbeş millî ava bikin yani salên heftê de ev dîtin hebû yani demekî rastiya siyasî tespîtên siyasî ne rast bûn em îro cerema wî dikişînin netîca wî îro em dibînin îro lazim e em ê mesele bibînin ku li Bakurê welatê me ew du lehçe henin
ام چاوا قیمت ددن کرمانجیه او قضیه ام دست باویجن زرابا زازاکی جی و حتی پوزیتیو جدایتی به پولیتیکا کی وها پیش بخینن که وندا نابه که ام ورن سروی پرساتش دولمندیا می از خوازه و دولمندیا می بپاریزن لی دویادا ام قلسن براستی ام قلسن یعنی د ویشانن کردی دا مرم میزد که د انستیتوی د سازگه و دزگین کردی دا مرم میزد که د کانال تلویزیونی دا میزد که یعنی پر هندک کردین زازا دنگ خود بیزن او د بس سبب هنک تشتا دورمی از خوازم هم سروی بخورا چن نتیجاتی دوی وارده گلک تشتی که از بیجم هنم براستی وک ویری دستی مرد و هنم چه تاریکی مزن بندامنن سوسیولوژی آمد هیرو میزه بکی راسته تشتی که دکتر جلادت گفت یعنی تو هری مردینه تو هری سیرته تو هری هنک باجارین می نزدیک حدود دا هیجی وک سوسیولوژی کرده دا کرمانج کرده yani sosyolojik te çi manayı te manayı ku siyasi hareketin me partiyen me siyaset ku me ev kriye hemû civat hemiz nekriye de hişyarbûne ki netevi be kemasi bine bi devam bigeyne wa ku erê rast e em bi nasnameyên xwên درجات دو سیه چهار ده هر لی ناسنامه همه اساسی آسرکه و شمسیه هم کرده کردستان جواته کی وایه کو yani گلک ناسنامه هنن yani o روشا dünyaya modern de jivahaye her insan gelek nasname biyenin her civatta gelek nasname ten jiyamdin روشا dünyaya a iroyin da Aliki da globalizm heye yani vek silindir lisser gellek tiştên mahalli derbaz dibe li aliyê dinê da jî gellek tiştên mahalli dibin. Mesela Kurda da her du proses jî henin. Em hinek ji nasnamaya xwe ya netevî dur dikevin Kurdên me û li aliyê dinê da nasnameyên xwe mahallî xurt dibin. Ez bi xwe taqîb dikim. Kurdên me bajarên Anadolu'yê em bêjin bigire heya Kurdistanê ama her gund komelê wan gund heye ripelê wan gunda heye wek ser internetî heta hinek bajara komelên wan wek konfederasyon ava kirine federasyona komelên em bêjin bingolê anizanim kî derê asnamên mahallî çıkası mühimin zindinin em dibinin vana em nikarin ji ortê rakin parastina wan pêwîst e lê çi şert û mercê da di prosesekî rast prosesekî demokratîk prosesekî realîst da Kurd eger hemû nasnama xwe ya sereke Kurdîtî da zilal bin dûra programekî siyasî da li hev bikin û karibin yani xwedî quvvet bin tenê têr nake tu çerçevekî dênî teorîk çareseriya bînî pratik tu quvvet bî nasyonalizm yani welatperwerî milliyetçîtî û hêzbûn polîtîk quvvet sedî sed bi hevûdira girêdayînin tesî eger tu ne polîtîk quvvet hatiye tu nebe tu nikarî bî dîtinên xwe bînî ew ê zehmet de ji bo wî ez dirêj nekim werim xelas bikim Ewa em nasnameyên xwe biparêzin lê em zanibin ku gelekî têda xeter heyî dewlet tên dagirker vana hemberî me kartînin li başûr qismekî êjîdiyê me destpêkirine dibêjin em ne Kurdin em êjîdînin millettekînin li Bakur qismekî zazayên me xwe derva dibînin dewlet jî pêra dibêjin em zazanin ya jî qismekî Aleviyên me dibêjin bo me Kurdbûn Tirkbûn ferq nake em Alevînin millettekî wek dîn û mezheb û etnisîte senteza wî çêkirine ew xeterên mezinin lazim e çareseriya wan tişta hebe
وقتا اوك بام دکارن وان مثلا وکن yani o çareseli avan çibe. بله سپاس که محمد دکتر پرسا من جنابته ev rengê cuda pêwîst e di alî mirovên xwedî zanîn mirovên xwedî hişmendîtî bibe ewk bibe babet ji bo wan yani gelo nirxên çawa divê werin formülekirin da ku ev rengê cuda karibin digel hev bijîn ev yek adiya jî kekmeheme bersîva ewa tejda bu çi zaza hetayî niha digelek noktaya da paş fahiştine ez bawerim bersîva wî bi dilê te bû gel ku divê nokta jî tiştê ku tê lê zîde bikî hebe kerem ke gelek spas timsal niha pirsê xwe wexta münaqeşe dikin em kanetan bêtir em nêzî realîta xwe nehêlî yani em îro bi tecrübeyên salan em bêjîdî em me konaxa xortaniyê derbas kiriye û gelek tecrübe me çêbûne em haya me ji tarîxekê masî sî çil salê vê dawiyê heye paradigmayê cuda da jî em jiyan yani paradigmayê universal da em jiyan ana berevkêma lê qaneta min noqta em gihîştine ew xwe jî xirab nîne yani wexta ortê nexweşiyek hebe di tebabetê da tibbê da teşxîs bîne zanî ji bo tu tedavî bikî divê berî tişî teşxîsek hebe em niha konaxa problemê xwe teşxîs bikin ca divê noqtê da dixwazim yek du nimûna bêjim ew nasnamê me ku di Kurdistanê hene çi ê zaravan e çi ê dînî ne çi em bêjin grubê cuda cuda ne navê cuda bana îro hatine konaxek wisa ku hiçek jî polîtîze bûne zanî yani ev nasname du sal berê jî ev nasname hebûn dê hingê yani em bêjin mîrekî me wisa mezin ku seranserê Kurdistanê bigire mîrê dîkî têxe bin destê xwe û prosesek ra derbas bibe û em bêjin beşek serê êdî bixwin û qetlî ama bike werhesil çi wek milletê dê tiştekî merkezî çêke çê nebiye mesela hinek welata wisa bû dewletek hebû wê dewletê nav xwe da ew dewlet 5-6 salî da homojenîze kir tiştê nav xwe da homojenîze kir Fransa yek numûnekê dîwarî da lê hinek dewletê dî hene mesela Almanya gelek numûnekî muhîm e ji bo me Kurda divên bala xwe bidine Almanya sala 1800 da 300 mîrek prens hene zanî her yek serê xwe desthilatariya wan hene şerrê hevdû dikin hevdû dixwin Napolyon êrişî wir dike yekser 15 mîrek dişir xwe digîjîn Napolyon pajê 27 jî digîjîn Napolyon û êrişî êdî dikin mîrekî êdî ê Alman dikin yani heqîqeta Almanyayê wisa bû wexta Almanya bû wek dewlet serê xwe Almanya bû dewletekî federal îro jî Almanya ji 16 wek devletê piçûk pêk hatiye zanî yani ev bingeha sosyolojîka tarîxî ku heye çareseriya wî di federalizmê da di ademî merkeziyê da desentralize yani ew paradigma an jî proja te siyasî ku wê ew kirasê civata te bê civata xwazî bikî divê civata te bê divê li gor rastî û heqîqetê civata te bê Kurdistan rewşa îro van nasnameyê me cuda cuda hene ku em xwe hemû Kurd û Kurdistanî dibînin ancak bi rêyekî ewha em karin ji ber ku ez Kurdekî êzidî bim ku dewleta Kurd da ez wek êzidî nikaribim û biparêzim pêşva bibim dînê xwe bidim zarokê xwe bi ziman her awayî ji rewşa xwe ya îro heye 100 qat pêşvetir nebim ez ê çira bikem dewleta Kurd wek kurmancek ku ev îmkan bermitine be ez ê çira her xwe bidim kuştin ji bo dewleta Kurd wek em bêjin zazayek çira zek divê ew proja siyasî ji ser axa
Kurdistanê ser coğrafya siyasî divê bersîva van hemû naslama bide hemû xwe têda pêşeroja têda bibînin. Ev çawayê demokrasî ye. Yani divê desentralîze be, awakî federalî be û hemû ew pêkhateyên ku li Kurdistanê hene divê em netirsin ji van tişta. Ji van heqîqetê netirsin, rastî netirsin. Yani tedbêjî di nava Kurdistanê da beşê federal yani beşê ku wek kanton xwe îdare bikin. Yani otonomi heye, federalî heye. Yani em sibêro li Kurdistanê yani sibêro li Kurdistanê beşekî Kurd bi Kurdê dî re naxwazin bijî. Yani naxwazin bijî. Ew beş garibe bixwaze dewleta xwe bira çêke. Çira me şî bitirsin? Yani insan divê azad bin, divê xwe bextewer bibîn proje siyasî de zanî. Yani ne ku tiştekî kirasekîş hesin tu mecbûr wek mitolojiya Yunanî de heye insana digirin ku dirêj bin wê pêwan bibir. Kurt bin bikişîn divê gor wê doşekê ve. Nabe zanî divê azad. Doktor ew beşa ne memnûn. Gelo ew li gor çi pîvana biryarê xwe bide. Ku li wê derê demokrasî tune be, azadî tune be, xwe organizekirin tune be, xwe îfadekirin tune be. Ew ê kî bi navê wê beşê yani gundekî ya bajarekî ew biryar bide. Ez behsa ciyê ku azadî lê heye. Ciyê ku tu rê didî herkes kare xwe îfade bike. Cîkî wek yani ez xwe wek insanekî demokrat liberal xwe dibînim. Cîkî wek demokrasiya liberal lê heye herkes duwarê civakî de net takekes wekî civakî de wek komel kare xwe îfade bike. Ez nikarim serê dîtina xwe ez bêjim îla tê wek derva wê grûpê tê ewha wek mibikî. Wexta azad be ew insan wan şertê azad wan şertê demokrasiyê da ku bixwaze kêfa xwe bira bike. Yani ez çira ji wî bitirsim. Yani ez xwe wek şexsek wê dîtinê de me. Yani em divê singê xwe freş hevra vekin zanî. Divir da wexta insan xwe azad bibîne netirse yani insanek wexta tirsin serê tu nebe grûpê dîn wê ser min çi dwarê zarava da be çi dwarê dîn da be çi dwarê sosyolojîk formasyonek dî da be grûpê dî wê ser min tehdîtin ez siber roja xwe bi wan re nabînim dixwazin min winda bikir wexta ev hîs hebe wê tu proje neçe serî zanî dibe ev hîs nemîne beraksî wî be herkes xwe azad bibîne. Yani eme hakikata me eve, hakikata Kurdistanê îro eve. Em divê pir alî bifikirin demokrat min şevre. Yani ew humanîzma ku em Kurd ji bo Tirka em biratî dibêjin û nizam ji bo Ereba dibêjin ji bo filan kes berî her tiştî navxwe da em pêk bînin. Wê demokrasiyê, toleransê, tehamülê bi her awayî. Yani ew tiştê ji bo xwe dixwazim شو انسان دیجی دوی هبه نه وقت تاکه کزش بخو وقت گروه وقت زاروا وقت مذهب هر اوای دوی اف هبه بنگاوی دوی به چکره پروژه سیاسی سروی بنگهی به پیش روزه موکلیه لی شو سروی بنگهی به دوی او تشتی کو مدگی جینه هب کرد بوینه ناسنامانه تویه کردستانی بوینه سمبولی ما کو ما دیجین گله تشتی مشهد جدات کن تشتی مت دیجین هف ام وان بدن پیش او ایدی ناویجن پشت گویه خواه ایدیجی ببینن قدر بدن وان او ریش هف دور خواهش بکن که محمد گو او ام بیجن جداتیا پوزیتیف خواسته جی بقناتم راسته او گروبه که خود بر او که داد بینن دوی سنگی ما وکری به هنی امکان شما را زیده تر بین yani اجی گویه رای دامه. بله دکتر شرط کردستان دا در روشا ملت کرد دا دبی ام هنه تشتا جهو زلالتر بکن یعنی ولاته کی ما هیه ملت ما د تعلقات تکچونی دایه چار آلی گرن مدخون جغرافیا مدخون دوی ناوی دا دبی که هنه نرخ هبن اموان نرخ دبی زلالی دستنشان بکن چنه یک جی به قید و شرط دوی ام جغرافیا خود بناف بکن و دستهلاکداریا سر و جغرافیای دستهلاکداریا نتوایی نه دستهلاکداریا ایدئولوژیکی و سیاسی یا تشتکی دنه نه که ایدئولوژیکی وره وی ولاتی زفت بکه و
سیستمکی دسپوتیک بینه روژه یعنی لو ماجی دوی ام اوای دستنشان کرد یعنی ایدئولوژی کی دوی لیبرال و دموکرات به اش خود دموکراسی ناسیونالیزم به یعنی ناسیونالیزم یعنی او ناسیونالیزم کو ام دوی جاره کی خو دستلاتداری نتوایی را زلال بکه burada yani قد şık tünebin şoliti tünebe do deveko emre bidin ciye insanı ku cüdat fikrin evci çiye demokrasiye doktor cenabete çetir zane vakta lüvelate ki Avrupi akademisyene ki basa demokrasiye tke mebes demokrasiye liberale ne demokrasiya Arnavut ya demokrasiya Kore ya demokrasi beri gelek memnun fikir medgo hak demokrasi zamçı yani tişte usa nine yani vakta ku akademisyeni ki Avrupa'yı basa demokrasiye tke mebes demokrasiya liberale lomaji yani dve duvarı sistemi demokrat bin duvarı hişmendiye daji dve em liberal bin yani azadi khwaz bin yani tahammül ama ye dünera be o nirxi khoya netawai doktor yani pari müdahale vekir yani min nirxi khoya vekir debeko em henek nirxi netawai destnişan bikin dako em karibin bejin kani ev his ev kirin dve çerçeveda makule ya ne makule yani dve henek pivane meben doktor duvan pivanat kari jadire formüle bir uzaraki vek em bej pivana bifkirim kanatam yek ji pivana esası naslama netaviye kurdbuna me adu diya naslama me kültürü uzmanı Asya naslama me Kurdistani buyna me vava gireday ev çerçeva kumdani ve insan demokrat tahammül kirin rêdan hevdû û hevdû guhdari kirin mafê kuş bo xwe û grûpa xwe dixwazin bo dîjikê masî ew xwast bixwazin vê çerçevet ev ji bo me lê çend noqtê dî jî qereta min hene divê me zelal be yani Kurdistanî bûyîn çi ye coğrafya siyasî çi ye divir da yek yani em wek Kurd serê me zelal be yek devleta Türk ne devleta Kurdaye. Do Kurdistan, Baküre Kurdistan'ı perçekiş Türkiye nine? Perçekiş Kurdistan'e. Vaktam deyin valateme Türkiye ne valateme? Vançta da vakta serime zelal be. İngiliz le Hindistan'ı çava dagirken kolonyalist bun, le Afrika kolonyalist bun devleta Türk le Kurdistan'ı aynı revşede kolonyalist hebunavil ser bürokrasi u ser embejin sivil u askeri hegemonya ve neşu be devleta Türk lur işe yutunne Kurdistan valatek diye vakta seremet ve noktada zelal be ve çerçeve ku emdatin ber nav mala xame çabd hemji zelal be qanatam ev prensip ve terame bikir bale u sembol netewi hene ve ev ma hamiya bigijine Ala Kurdistan, Ala Kurdistan'ı yiroze. Kurdistan şahammu partiya, şahammu seroke partiya pirostere. Van vekşbuh vek em destur bigirin. Hinge gelek tişteme ve rahattır be. Emekar mehevra Dağınistan'da bikin. Çerçeveki ve fırattir duvarı siyasiden emekarın teklif hevra deyinin. Ve herkesi xuda bibine. Sen mesela ki hem seri ne sekilir yani em bejin ev panorama siyasi a İrol Kurdistan'e Kurdistan'e heye ev xud ve perçebuna siyasi heye yani em bejin duvarı sosyolojik em var ve perse doktor vakta tu ve perse servici çengotine bu ya em var ve perse kak Muhammed şikut le zedek heye de doktor ser nirxin netevi belki li mesela neteve buyun o mesela netevetiye de hani vek neteve perveriye de lazım am çek serbisekin ku am vek coğrafya asas bigrinç bo Kurda
راستره باشه و yani ji bo programekî siyasî ku hemû Kurda bi mezheb û bi ol û bi ziman û ziravên xwe hemêz dike û bi kemneteveyên dî jî hemêz dike baş e yani coğrafyan esas bikin welat wek Kurdistan wek têgehekî wek hawramekî ya jî etnisîte yani Kurdbûn em esas bikin gor min ev du tişt mühim in yani eger em neteveperweriya ku neteve esas digire yani Kurdbûnê esas digire hinek Kurdên me yani viya diparêzin eger di wî tiştî ferqa wî tiştî da bin nebin ez bi xwe wî dibînim qismekî rewşenbîrên me akademîsyenên Kurda jî yani esas girtina coğrafya yani Kurdistan esas bigirin ve bêtir karibe hemêz bike wan grubên civakî û olî û mezhebî û ziman û lehçeyan ez dixwazim em bêtir Kurd ne tenê vî programê da li ser wan du noxta da em kur û dur piçekî bifikirin kîja rastî teqabulê sosyolojiya bêtir ha ser nirxên netevî bêguman ez naxwazim tekrar bikim yani al tiştekî muqaddes e ji bo Kurda yani qet nebe di vî pêvajoyê da bê qayd û şert ala Kurda heye sibê desthilatdariyekî tê xwedî ew ke dikare guheranina çêk ew tiştê dineyî lê alekî me heyî ku ji mihabate heya îro hatiye welatê me ji xwe gor min ahêrî tişt muqaddes ev e tiştê ku Kurda li ser ningahî hiştiye Kurd girêdayî axa xwe bûne dîrokê da yani aidiyeta ax welat di Kurda da xurt bûyî û dûra aidiyet bi zimanê xwe yani belkî millet her wext debî tuneyê yani ew têgeha qewrama milletê her demê tarîxê da tuneyî tiştekî modern e em bêjin ji bo Kurda jî ev sed salên dawiyê da mere behsa wan tiştan bike lê ji berê wî de Kurd girêdayî axa xwe bûne yek girêdayî zimanê xwe bûne û kultura xwe bûne ferq cudayîtî wexta xistina navbera xwe û evên dî wek Tirk wek Acem wek Arab bêtir li ser van du tişta ev kirine ku milletbûyîna Kurda jî da ev du tişt pir girîng in ax û ziman dûra yani tiştên hêjayê me wek qehremanê me millî henin dîrokî henin şeydê me henin mîtolojiyê me wek Newroz û gelek şêwa henin her milletê me em vana biparêzin vana wek evin yani xurt dikin neteveperweriyê xurt dikin û dibin wek sembol ji bo ku xelqekî civatekî karibe li ser evê hevû du bigire û em dibînin yani ji tarîxa Cumhuriyeta Kurdistanê a ku 45 mihabatê ava bu heya îro gelek tişt li ser ala Kurdistanê emaneta Qazî Muhammed ji bo Mesûd ji bo Malla Mustafa Barzanî vana bûne wek parçekî dîroka me yani. Belê spas Kek Mihemed. Doktor vê pirsam janê ye ew Kek Mihemed jî bahs kir ku coğrafya Kurdistanê teritorya bûme esas e û divê ew pirsa desthilatdariya ser vê coğrafyayê û her hewa netewepeveriya Kurdî divê ku vê coğrafyayê destnîşan bike qenetan bişxwe viya duwarê tewrîya dîstane her netewepeverî daxwaz ke ku li ser coğrafyakî milletekî were
ve destlavdar. Lomacı coğrafya o netevepeveri dü tişte behva gredane. O ev bê qeyd û şert vê hev neyê cuda kirin. Doktor tedbêjî ku li Bakurê Kurdistanê ev pirs şolî biye. Êne gelek kes siyasetmedar wexta dibêjin welatê me mebesta wan Tirkiye ye. Li Bakur em nerin ku ev Kurd duwarê coğrafya xwe da ew kir. Yani şiarın xwedî hişmendîtiya coğrafî kin. Yani Türk Kurdekî nebawerim ku bêje Kurdistan Iraq e. Yani gekwe bîra we di referanduma Katalanya'da Katalanya vî her da pêş ku Katalanya ne İspanya ye. Ev tiştekî gelek xweş bû. Mixabin li Bakur ev xet şolî biye. Li Başûr jî divê ku di vê çerçeveyê da hinek nirx carnê werin. Berê ku ez herim pirsa xwe ez dixwazim ji hevalê rejî ew fîlma me dudiya kurte fîlmeke ye. Em wî bînin ser ekranê paşê ez ê pirsê ji doktor bikim. 228 آماده به بۆ خواردن سوێن دەخۆم بە خاکی پیرۆزی کوردستان سوێن دەخۆم بە خاکی پیرۆزی کوردستان باڵای کوردستان باڵای کوردستان بە ڕۆحی پاکی شەهیدانی کورد و کوردستان بە ڕۆحی پاکی شەهیدانی کورد و کوردستان کە تا دوا هەناسەی ژین کە تا دوا هەناسەی ژین پارێزەری ڕاستەقینەی پارێزەری ڕاستەقینەی خاکی کوردستان و خاکی کوردستان و ماف و کەرامەتی نەتەوەی کورد بم ماف و کەرامەتی نەتەوەی کورد بم ڕێگا نەدەم لە هیچ بارودۆخێکدا لە هیچ بارودۆخێکدا پێوەزمەی خەیانەت بەگەل و نیشتمان پێوەزمەی خەیانەت بەگەل و نیشتمان زەفەرم پێ ببات زەفەرم پێ ببات سوێن دەخۆم سوێن دەخۆم هەتا ماوم بە ئارمان و ئامانجی بە ئارمان و ئامانجی ڕزگاری خوازانە ڕزگاری خوازانە ئازادی خوازانە و یەکسانی خوازانەی ئازادی خوازانە و یەکسانی خوازانەی نەتەوەکەم وەفادار بم وەفادار بم چەک ev grubekî Kurdistana İranê ne lê Kurdistana Başûr îro aktifin nirxên neteweyî di talîmekî xwe ya eskerî da didin pêş û ew tiştê ku me li serê minaqeşe kir ew nirx bi giştî divê sonda van pêşmerge de hebûn. Lê ev pêşmerge îro li Kurdistana Başûrin û her ewa ji bo parastina axa Kurdistana Başûr jî hazirin xwe feda bikin. Qeleta min ev ciyê şanaziyê ye û ciyê dilxweşî ye ku welatê me çi peşe de bira be di çerçeva van parastina van nirxan da divê ji hemû grubên Kurdistanî ra vekirî bin. Pirs ev e gelo duwarê siyasî da em dirin ku îro li Başûrê Kurdistanê hinek gengeşe hene. Gengeşe ku misebîbê vê gengeşe jî bi rastî PKK ye. PKK di çerçeva vê son xwarinê da ciyê wê li kurek e ku. Yani ev çerçeva ku pêşmergeyê Kurdistana İranê îfade kirin û son xwarin. Di wê son xwarinê da ez dibêjim ku ciyê hemû Kurdistaniya divê ku hebe. Yani tişkîjan peşevî bila bî. Lê ev son xwarin her hewa qeydekî ye jî sînorekî ye jî divê ku ew kesê ku bixwaze di perçekî Kurdistanê bikeve nava aktivîtedekî xwe li vê sondê bide sînorkirin û riayetê vê çerçeveyê bike. Pirs ev e gelo îro gengeşa ku li Başûr heye sebebekî jî ev nîne ku PKK riayetê vê sondê nake ya jî dertê derva van dirxa. Mesela PKK yani berejî me behs kiriye wan tişta yani awayê ku em li dinyayê dinêrin û awayê ku PKK li dinyayê dinêre termînolojiya ku em kartînin û termînolojiya ku ew kartînin hev nîne.
mesela PKK xwe hereketeki millî nasyonel nabîne. Yani wexta tu tevgerekî siyasî netewî nîn bî û tu tarîfa netewê da xwe têda nebînî, xwe pêşengê şoreşeka nû a dunyayê însaniyetê bibînî, wê misyonê xwe da bibînî, welatekî coğrafyek serê xwe ji bo te teng e, tu nikarî xwe pêvagirê bidî. Loma jî ji bo PKK yani ew di wê sondê da çend tişt hene. Yek ji ala Kurdistanê ye, a dudiya xaka Kurdistanê ye û sondxwarin ji bo milletê Kurd e. Wexta tu nasyonalîzmê millet bûyînê tiştekî piçûk xirab wek jar bibînî, dewra wî çûye bêjî, a dudiya tu wextê PKK ala Kurdistanê nas nekiriye. PKK xwestiye însanekî nû, dunyakî nû ava bike, ji xwe bide destpêkirin, hemû nirxên beriya xwe înkar kiriye. Yani ala Kurdistanê hê dişe sala 1918 İstanbulê wexta xwebûnê da ala Kurdistanê heye, li ser çiyayê Agirî ala Kurdistanê heye, li Mihavatê ala Kurdistanê heye. Ev nirxekî te tarîxa te va, bi rastiya te va, sosyolojiya te va girê dide. Wexta tu bixwazî çerxekî nû, serdemekî nû, dunyayekî nû ava bikî û ji xwe bidî destpêkirin. Hingê tu van tiştan nabînî. Yani ji bo wan ala Kurdistanê mihîm nîne. Axa Kurdistanê jî mihîm nîne. Ji ber ew axa Kurdistanê, başûrê Kurdistanê dijî desthilatdariya Kurdin çi ra? Desthilatdariya Kurd li Kurdistanê wek sînoreke ew dijî wî sînorîne Kurdistan û Iraq şev cuda ne. Ew dibêjin desthilatdariya siyasî li başûrê Kurdistanê a ku heye rê li ber Iraqê digire ku Iraq demokratîze bibe, ku xweseriya demokratîk li seran serê Iraqê bela bibe, ev astengekek ji bo Iraq ku Kurd divê herin Bexda jî xilas bikin, Bexdayê jî xweseriya demokratîk ava bikin, çira Kurd divî nakin, evê hesabê ji başûrê Kurdistanê dipirsin. Divê dev ji hikûmetê, parlamento tiştê xwe berdin, komuna çê bikin, kantona çêkin bajarê. Wexta wisa ve yani ew dunya ku ez û tu kek Mihemed em têdane difikirin ew nasyonalîzma ku em dibêjin milletê Kurd heqîqeta me ev e, ew ne wê rastiyê de, ew rastiyê cîkî dî dibînin. Loma jî di vir da tevgerekî siyasî ku xwe millî nebîne, tu nikarî wî di çerçeva millî da, netewî da, bi hevra karkirin, bi hevra bêjin tiştek avakirin da bibînî. Loma jî ew pir ji wî çil dûrin. Yani ez wisa dibînim wisa îzah dikim. Belê. Yani de vê noktê da mesela parastina nirxa û riayetkirina van nirxa bingehê hevgirtina neteweyî ye. Divê ku em vî tiştî binxet bikin. Kek Mihemed pirsam cenabê te ye, ne tenê PKK texmîn dikim di warê hêzên Kurd yên İslamî da jî mesela şolîtî heye. Em bêjin Nûbehar heye, Hüdapar heye, Hereketa Azadî heye, eyvana na jî xwe bi awakî Kurdatî ve girê didin û her li Kurdistanê dijîn û di sosyoloji perçekî sosyolojiya Kurdistanê ne. Cenabê te gelo kare divê çerçeva nirxê netewî da ciyê van rêxistinê Kurdî yên İslamî binirxîne û ji me re zelal bike. Ya tabii O her pirsa ewlî jî ku ew tiştek doktor got di wî noqta jî nirînê te bêjî ey xweş be. yani Kak Salim Kurd tabii millettekinin ve her milleti çava bir rengi cuda cuda, bir dengi cuda cuda kesimenin, tabaka henin, grup henin, şahsiyet henin, Kurdlar jî milletteki, o milletteki na küçük jî milletteki serçil milyoneye, o milletteki kadime dina ve millete da jî beguman bir rengeki cuda ideolojiyen, cuda fikrin, cuda
هیز و گروپ و چوره وی هبن تو نکاری بیجی ایلا وی اویدا وی جواتی دا هر تشت هموژن ببه دیجی طبیعاتی yani sosyolojiya civata Kurd çava perrengi, perdengi, permezhebiye bir havayı siyaset ideoloji da bu haya. Az devi çerçevede meze dikim. O merev devi çerçevede vatan mezekir ava xud bije yani fikri xud perspektifin xud bije. Perspektifa min ve zedekim ve got nirxin netevi ila giredayinin Kurdistan velatekiye Kurd milletekinin milleteki kadimin her çıkas gelek zaraveyn xu oğlu mezhebin xu hebin jî hemû ev tiştên cuda cuda nabin evekî meribêje Kurd ne milletin tevî hemû cudayetiyên xwe parçebûna xwe dînî mezhebî ziman û sosyolojik vana ne astengin peşiya milletbûyînê de milletbûyîn bi serê xwe olguyekiye tiştekiye ji ber xwe heye yani milletperverî tune bejî milletê Kurd heye milletperverî em bêjin ev îcawata meriv mêze dike di vî çerçevê da yani ê ku wan nirxara nebin bêguman wê hebin do hebûn îro hene sibê jî civata Kurd da hebin ha problem bi wara meriv bi çawayî dide distîne bi wara dikare tiştên hevbeş noktayên hevbeş bibîne çerçeveki müşterek da were bahev nayî stratejiya dûr û nêzik da ya jî taktîka da meriv dikare çawa bide bistîne dibe ser mesele dibe meselekî polîtîk e ew jî wextê me hebe em ser wî bisekinin Belê wextê me porabekî dinê ez werim ser pirsa te ewa dinê yani gorî min tabî her millet dînekî xwe heye Kurda jî heye Kurd piraniya wan Müslüman in û Müslümanî Sünnînin navan da Elewî henin ê Bakur li Rojhilat û Başûr jî ê Kakayî Ehlî Haq ya jî bi navê dî dibêjin de henin Yezîdî henin Zaradostî henin hatta Yahudî qismekî bile henin Kurdên fille Hristiyan henin di tarîxa hereka millî a Kurda da wexta meriv mêze dike rola dîn çi bûye îro çi ye û sibê çi be ew pir pirsekî girî ye li gor min û ez dibêjim rewşenbîrê Kurda akademîsyenê Kurda ser vî meselê baş bisekinin yani wek millet Tirka Araba Ecema din İslamiyet ji bo xwe pir baş karanîne yani tarîxê da eger bûna împaratoriyet dewletê mezin ava kirine sebebekî hêrî mühîm yek jî ew e ku İslamiyet ew kirine İslamiyet ji Arabistanê ji Araba derket lê Tirka xweş wî wek kar anîn û Farisa jî karanîn îro jî anîn û bi taybet jî hemberê Kurda baş karanîne İslamiyet Kurda nokta wan dîrokî ha hêrî zayıf yek jî mesela dîn da xwedî siyasetekî rast nebûne û nikaribûne li wek dewletên dagirkera karibin İslamiyet ji bo hedefên xwe netewî ji bo hereka millî ve çawa karim jî istifade bikin nekine tersî wî bûyî sebeb ku Kurd ji ewa xwe aidiyeta xwe a millî ji nasnama xwe a millî dûr bikevin min ewa destpêkê da got yani bi Kurtî yek sebebên ku hereka millî di Bakurê Kurdistanê da hinek galetî kirin û hinek noxtên zayıf hebûn yek evên çep galetiya kirin wek internasyonalîsma
ku ne rastlu o ya jî ev kesimin dini. Hatta hareka Şeyh Said 1925 û Dêrsimê qismek şeyxên me yani bi sernavê ew baş rola xwe lîstin. Mesela Şeyh Ubeydullah Nehri şeyxe û Neqşîbendiye û çi qasî hereketê xurt ew bû meriv dibîne sebebê wî du sebebin. Yek din, İslamiyet wek evekî xwe îdeolojîk û siyasî evê da ew bi xwe şeyx bû û Neqşîbendî bû. Dîsa Şeyh Said ew jî Neqşîbendiye şeyxe hereka Şeyh Said hem dînî ye hem millî ye. Li Kurdistana Başûr jî wahayê Şeyh Ehmed û evên dî jî Neqşîbendînin piştî salî 40 li Bakur ew pêvajo ters dest pê kir ters diçe. Hereka millî her welatî de sê bingehê wî henin. Yek milletbûyîne yani neteve millî neteveperweriye yani fikrên siyasî îdeolojîk ê millî a du dîne wek îdeolojîk qaynaqê wî a sisiya jî em bêjin îdeolojiyên internasyonalin ya îdeolojiya çep e Marksîzme ya liberalizme ya tiştê dinî. Kurda da ew yani piştî salên çilî vir da Dêrsimê vir da yani ew valatî ma. Ne şeyxên me, ne melleyên me, ne ên ku karibin xeta millî û dînî ava bikin, rola xwe pêk nanîn. Ew bu sebeb ku hereka millî ser yek ningî çû, yani wek çep, demokrat ya şoreşger ya jî internasyonal ser wî evê. Ez dirêj nekim wer ser rewşa Ew mesela sinema dînî hene ku. Erê ez ê werim ser wî. Îro yani Kurdistanê da ew valatiyekî mezin heye. Meriv dixwest ku li gor sosyolojiya Kurdistanê jî dibiya ku hereketekî millî û dînî xurt hebûye û valatiyekî da bigirt û ji bo hevkarî û bi hevra karkirên re jî hêzekî mihîm dibû. Lê ew çê nebû, Kurdên me ên dîndar welatperwer pir dereng dest pê kirin. Yani di nav evên dîndarên Tirka da bûn. Ji bo wan dîn bersîva her tiştî dida. Hemû Müslüman birayê hevin û di çawa ên çepa da internasyonalîzm hebû ê dîndara da jî ümmet heye. Ümmet her millet parçekî vî ümmet heyî û ê ku di nav ümmetê danin fer navbera wan da tune yî. Lê nedîtin ku Kurdên me ê ku ümmetçîtî kirin, ê ku dîndar bûn, rast e ümmet heye. Ereb parçekî ümmetênin. Lê Ereb dibêjin em Müslüman û Erebin. Zimanê xwe kartînin, dîroka xwe millî xwedî derdikevin, dewletên xwe ava dikin, bîst û du dewletê Ereba henin. Ne astengin em berê ümmet bûyîna wan da ya ümmetiyê da. Türk dîsa dibêjin em Türkin elhamdülillah em Müslümanin jî. Yani İslamiyet ji xwe wek evekî asteng nekiriye ji bo milletperweriya wan, dewletên xwe ava bikin, tarîxê de heta împaratoriyet ava bikin. Farzî wa Kurdên me gelek Kurdên me şaxsiyetên pir mezin henin dîrokê da ku xizmeta zimanê Erebî kirine, edebiyata Erebî kirine, huquqa şer'îya Erebî kirine ku hê nû em navê wan dizanin, di dîroka wan û evê wan dizanin. Lê tiştê xwe bi Erebî nivîsîne, bi Osmanî nivîsîne, bi Farsî nivîsîne, ji wan millet re bûne mal. Yani heta ê mamostê Fatih Sultan Mehmed bile Molla Goranî Kurd e ku hê nû em tespît dikin. Kurdên me Müslüman îcar hêdî ferq kirine îro tiştê ku Kurdên çep sol 30-40 sal berê dest pê kir ji çepê Tirka qetiyan
بمجادلة إيديولوجيك وتن أم كردن أم ملتي مهي ولاتي مهي أم ولاتي خدا سري خورن لازم رخصتنا خو آوا بكن لازم أم قدر خو بخود تعيين بكن و تقابل الدولة بوين دكه شركي مزن 20 سال شرك إيديولوجيك بو بيشتي 40 سالا او كردي مي مسلمان كتنوي بروبو بيواجوي لهي مارجينالن وقت ناف كرن يعني بيواجوكي قنج دانه اري قنج راس كرديتي باتي اري بيشي دناف او كده دست بكر نورجيان دا يعني حركة سعيد كردي دا دست بكر سال الهفته از شاهدی ویتشتیم لوما اگر وقت بگرجه از خوازن بحث بکن بچکی کردین ما کردناو اوا سعید نورسی واندگوتن لی تدین سعید کردیه مذکرن که کتاب سعید نورسی تحریف بونه یعنی استخباراتی و اوین ترکا رابونه کتاب نوی بیله گوهراندنه تحریف کرنه هدی کتابی وین اصلی اورجینال درخستن و گوتن کو او نراسته او استقامت اوی حرکتی گوهراندی و کتیبن کنترل دولتی استخبارات ترکا و رابون ناوکی لوان هات کرن doğucular batıcılar yani Kürt doğucu nurcular Türkçi batıcılar bu dura hediyeden hat ser nokta ki en bejin iro اگر نوبهار هی تناف کر لو مازی ناف دکن نوبهار و در دور آوان نتیجه وی پیواجویی انا او در دور هم بیجه هنک خباته که هیجا دکن انسانی هیجا هنن کردن و مسلمانن yani و کارن هر رنگ هر دنگ کردارا کار بکن آم هیمجی اوه دوار دموکراسی هدا پاری چاوز بینی که همه هدا پار یا خدا پار yani tabi li ser ew heye evekî heyî ku hêrane bûye yani Hüdapar lazim e rüşta xwe îsbat bike ku bi rastî çi qasî Kurd û Kurdistanî ye berê Kurd e û Müslüman e ya jî Müslüman eger hewce be Kurd e ew du tiştê cudanin yani Türk dibêjin tedî Türküz elhamdülillah Müslüman. Yani Türkiye vahenin le Türkiye ku tedi dibêjin em Müslümanın dura Türkiye. Ana Xuda par lazım e ewa xwe anetevî bide isbat kirin ku çi qasî bi rastî Kurdî ye û Kurdistanekî بلا چاوا دخوازه بخوازه وک شرعی کردستانه کی لی کردبونا خوی او بکه اوی وانا نخویایی یعنی و جانا اوین باش ددن جانا جی سینیاله کی ددن کو بیجن رابن جبو قدوسی دیار بکری دا به هزارا انسانا میتینگ بکنو و لباشوری کردستانی او قص قطعام ددن و ایشی دا قص قطعام بکه دنگی وان در نکوه او ده فکراندنی yani. او قاس يزبي. بله سپاس دکتر چی تو بجه دیوان نقطه. والله چند گفتیم چی yani برام. بله. Yani tevgera siyasi a Kürt Libakurê Kurdistanê nav xuda milletê Kürt xistiye du beş an xistiye çend beş. Demasê duwarê tevgera siyasi a ku seküler a ku İslami ye. Ve manêda jî Kurdê seküler li cîtîne Kurdê ku İslamî muhafazakarin ew li cîtî dîne. Wexta ku meriv li wek panoramakî lê binêre îro Kurdê seküler di nav xwe de ew kirin beşekşiyê xwe di şeçeva Kurdistaniyê da dibînin li ser coğrafya siyasiya Kurdistanê desthilatdarî ji bo Kurda an jî ji bo Kurdistaniya dixwazin bi vê manê ber nasyonalizma ve diçin. Lê beşekî mezinê ê seküler an jî ê ku pêşengiya wî dikin wek HDP xwe Tirkiyeyê dibîne û tê nav Kurdaş Kurdara dibe ez partiya we me lê li Tirkiyê sed delîl sed îspata dixwaze bîne ku ez partiyekî Tirkiyeyî me. Di vir da ev beşê seküler e.
ev jî wek Kurda temsilkirina wî qasî Kurdê seküler û Tirkiyelî bûyînê lê wexta tu li dengê wan dinêrî li seranserê Kurdistanê ku em bêjin duwarê îdarî da tu zanî li Tirkiye Kurdistan duwarê îdarî da du navê du beşin du herêmin wek Başûrê Anadolê û em bêjin Anadolî çawa dibêjin rolatê Anadolê tu li wan hemû bajara wexta dinêrî dengê ku distînin ji Kurda sedî 35-36 zanî wek bajarê mezin wek Urfa û bajarê dî jî tu bi hesbê Erzurum û Malatya û vana berçav bigirî lê dengê dî sedî 65 bo Partiya Muhafazakar dişin dengê Kurda. Advir da ew ke yani ev dubeşbûn heye. Ev alîkî jî İslamî ye. İslamî jî çawakekî Mihemed got tarîxekî wanê piçek tarî heye. Yani vê meriv ji Hizbullahê dest pê bike. Hizbullah wexta dest pê kir du hereketê siyasî her du jî li Kurdistanê bûn. Hizbullah bi navê Hizbullah Tirkiye tê naskirin lê Hizbullah li Kurdistanê hat avakirin. Li Batmanê ye, li Farqînê Silîvan e, derûdora Diyarbekir wan dere esasê wî. û em bêjin serokê wî Hüseyin çi bû Velioğlu Hüseyin Velioğlu ew xelkê alî Batmanê wî alîye. Kecewsî bû. Loma jî yani du hereket salê notî da wexta destpêka Hizbullahê radîkal û İslamî ye ümmet de alî Kurdî wek Kurda em bêjin ümmeta İslamê da sêwiyên ümmeta İslamê navtîvane. Lê sala not û yekî heta not şeş not û hefta du partiyê siyasî an jî du hereketê siyasî li Kurdistanê her du jî totalîter. Van her duya şerê hegemonya kirin. Ev şerê hegemonya da Vana Hizbullah û PKK bû. Vana li Kurdistanê şerê hegemonya yani kî wê xweyê vê ev kêbe vî şerî da gorhin hesaba nêzî 10,000 Kurd hatin kuştin. Yani ev hê hesabê wî nehatiye. Neş PKK hatiye pirsîn, neş Hizbullah hatiye pirsîn. Piştî wî Hizbullah wê wextê yani çawa PKK em bêje tevgerekî siyasî, Marksîst, proleter, ji bo sosyalîst û totalîter bû, ew jî tevgerekî siyasî İslamîst bû. Yani İslamîzma tundirew a fundamental diparast wê dunyakî İslamî ava bike. Vê manê van her duya li ser axa Kurdistanê yani ciyê ku bi hewra li hev bikin tune divê yek êdî bixwe. Wisa bû ku li Kurdistanê weka qetliyam hat kirin, însan hatin kuştin. Lê piştra tu dibînî di tevgera siyasî awan da piştî kuştina Hüseyin Velioğlu sala 2000 da hat kuştin. Di nav wan da guhertinek heye. Em bêjin hinek komela ava kirine Partiya Hüdapar jî sala 2012 dawiya 12-13 da hat ava kirin. Min HDP programa HDP jî xwend û programa Hüdapar jî xwend. Mesela Kurd û Kurdistanê da her du jî Tirkiyelî ne. Her du jî daxwaza guhertina kanûna esasî guhertin têda bêkirin. Türkiye bê demokratîze kirin. Di çerçeva Tirkiyelî bûyînê da her du jî em bêjî wek desentralîze kirinek bêkirin. Lê welatê me Tirkiyeye. Lê dîsa jî qeneta min tu wexta Hüdaparê û HDP didî berhev rengê Kurdbûn û Kurdistanî bûyîn Hüdaparê da pir HDP zêdetir e. Mesela li ba min çend numune hene müsaade hebe zêya bikim bidim berhev. Mesela di programa Hüdaparê da a partiya wan da wexta beşê dibe mesela Kurd. Wexta dibe mesela Kurd bi destnîşankirina coğrafya Kurdistanê. Ji ku heta ku Kurdistanê di nav tarîxê de hatiye gotin Kurdistan ji
بيجن زاوروسا دقرا حتى توروسا باكور حتى سريا بصرة سينورا دستشانك سينورا كردستاني وقت جغرافي داتينه هاشي بحثا تاريخا كرد و تركات که دبي تشتي كردا و تركاني باهف مسلمانتي بو وكي دي تو تشتي كوان مشترك تنه وكي هف كرنك پیمانكي سر مسلماني هف كرد اف هردو ملتاني باهف وقتا تعريف که كردا وك ملتك تعريف که مثلا اف HDP دا HDP كردا وك ملتك نابينه وك خلقك دبينه ev şiddetini Abdullah Öcalan teşver ulusal yedi çeynabe ve netava demokratik ve avakirin kutu alakavi millete Kürt'üne evci babeteki cüdaiye yani yek her düji dava devleta Filistin etkin bu Filistin'e devlet tuazı mesela bu Kürdan nahvaz yani devketa zelalnine tuda parida zelalnine lid a HDP'da pır zelale de لهداپار پشکریا رفراندوما سرغبونی کرد ebelekir de HDP de be em pişkiriya tevgerin rızgari xwaz e netewin bindestkin wek prensip lomaji em devleta avakirina devleta Filistinê diparêzin lê wexta tê ser mesela Kurd nabeje netewî Kurd an jî milletê Kurd dibe xelkê Kurd jî mafê heqê xwe سری خطایی که حالا که لیتراتورا سیاسی ترمینولوژی سیاسی دا خلق حق خطایی که تونه ملت حق خطایی که شبر بری الله اجلان دبی بحثا نتوان نکر خلق بیجن دوی معنی دا یعنی دو جوت ستاندارد HDP دا لی تشتی کو بارام کشاند هدا پار HDP gelek zelaltır edhinik tiştada mesela bahsa okuyet ki bahsa تشتي كود دما جمهورية دابونة سرهلدانا 1920 بحثا شيخ سعيد كه ديرسيميت كه آغريت كه زيلاند كه چوزن الكرداتية اف programma da he de programa HDP'de tiştekil servi tiştitüne ne coğrafya Kürdistan'ı deşni şakirin heye ne ambejin tiştek bu zulma hatiye kir ered ve cumhuriyete de Kürda zulüm kiriye le viyavay nişannak mesela Hüdapar dibêje li Türkiye tevi zmanê Tirkî divê zmanê Kurdî be zmanê resmî ê dudiya. Ev daxwaz HDP da tune. Abdullah Öcalan dibê sala 2009 da dibê daxwazek me ku zmanê Kurdî be resmî tune. Dibê daxwazek me tune ku qanûna esayî da navê Kurdistanê derbas be. Dibê daxwazek me tune ku ji bo Kurdistanê bi navê Kurdistanê qanûnekî taybetî a esasî bê avakirî. Lê divana di behsa Kurdistan tê kirin ahuda parê da. Em bêjin dibê dewlet divê ji milletê Kurd uzrê xwe bixwaze ew zulm û tadaya ku lê hatiye kirin. Hemû ew nav û tiştê hatine guhertin Kurdistanê divê li wan bên vegerandin navê gundanê çiyanê. Ew dibê ew kesê ku li Kurdistanê zulm kirine و پاشێ ناوێ وان li کوچا و جادا و mekteba و tişta kirine ew hemû divê ew nav bên rakirin dibê zimanê Kurdî divê be zimanê perwerdê zimanê xwendinê ev di HDP da jî ye HDP ji vê daxwazê dike dibê ew mezinê Kurda wek em bêjin Saîdê ew dibê Saîdê Nûrsî wek em bêjin Şeyh Said Rıza mezelê wan kuye divê bê tespît kirin şewtandina gundaya koçberkirine failî meçhûrin îhatê gundin divê vana hemû bê newkirin peyda kirin hesab li wan bêstandin yani di vê manê da bêtir nêzî Kurdan e lê her duya de jê okey yani mesela Hüdapar wek hereketa İslamî hê qerarê xwe nedaye di wê prosesê de ber Kurdistanî ve Kurdwînê ve tê dibê ez tevgereki siyasi ew dibê Kurdistana Türkiye dibêjin nav lê dikin ew kê de navkirina Kurdistana Türkiye tune HDP da lê her du jî ew kin mesela Hüdapar wek İslamî hê nekî konaxa Hamasê mesela Hamasa Filistînî dibê tevgerekî İslamî me lê HDP avakirina dewleta Filistînê ye ew jî İhwanî Müslîmîn tir koka wan her du jî eyn ye
تکلی وانجی هنه نکوتونه لیه نگیشته وی قناوه برنا yani çend nokte ku ez xwazim yani xeteriya van her duya erê her çiqas yek hê naslama xwe baş diyar nekiriye ber kurdatiyê ve hatiye lê yek jê mesela Kurd şolîkirin yani wek profîlekî wek îradekî Kurd û Kurdistanî ji dewleta Tirk çi dixwazin duwarê siyasî da şolîkirin heye mesela HDP da adî da zelalîne mesela em û ew da HDP de kat zelalî tune wexta HDP dibe em yani Türkiye'lî bî ya Türk û Kurd dibin em ne ku em û ew em bêjin Kurdistanê HDP beşek ji Türkiye dibîne wexta dibe Türkiye Kurdistan nav da wek Kurdistan ne ku wek em bêjin ewkekî bi ser bixwe nabîne ev hemû wisatke mesela Kurd dibe meselekî marjînal tevî Abbaza, Laza, Çerkeza, Ereba hemû van tişta و ام بیج آنارشیستا، سوسیالیستا، فمینیستا، اکولوژیستا او گروبین که چسانم جدا جدواری جنسی دا خود جدا دبینه ده 11 12 و مثلا کرد yani او قاس مارجینالیت که او ویرا مثلا کرد Türkiye'de vek mesela ekaliyet nişan dede yani em بیج çawa lazeki vek ekaliyet mafi kültürî twaze Kurdê HDP laz çawa mafi kültürî uzman dixwazin HDP jî mesela Kurd dîne dixwe çeşme ew xwe marjînalîze diye vê manî mesela Kurd ji rojevê derdixe ji ciddiyetê dûr dike Kurd wek taraf nînin yani em û ew çawa bêjin em milletekin êdî Türk milletekin lê dewkê de heye Hudaparê de Hudapar dibe programa xwe da dibe dewleta Kurd divê qebûl bike unsurê ê ku vê dewletê ava kirine du ewkin Türk û Kurdin wek kurucu dibêje yani ê ku hîmdarê vê dewletê du ewkin du xelkin yani vê manî de fark heye navbêne wan de lê herî dûr yani tu wexta programa mesela min programa ewkên heye Partiya Elî Babacan û Davutoğlu'nın heye mesela Partiya Babacan û Davutoğlu gelek beşê wan HDP wek hevin yani em bêjin desentralize kirin ancak em bêje ademî merkezî ew jî dixwazin kanûna bingehê a yekî nû a şinûva bênavî ser esasê azadî wekhevî demokrasî û bê ew kirin Kurd daxwazê wanê ziman divê berçav bêgirtin wek ziman ne ku zimanê perwerdê lê wek zimanê xwe hîn bibin ev daxwaz mesela a Babacan da heye êdî ja dibe merû berçav yani Doktor bele yani ez bêjim ki em zêde xwe ev bûn spas galaksî xweş gotin yani bi kurtayî me karê ku him Hidapar û him jî HDP duwarê hişmendîtiya hevgirtina netewê Kurd da xeterin ev hedû jî divê nabêjim ne Hudapar û HDP divê mer bi wijdan xeber bide Hudapar bêtir nêzî Kurdistanî bûyîne belê yani her du bernavan bide berhev programa wan bide berhev gelekî terminolojiya xwe da nasandina xwe da şixeyînî wî Hudapar dibêjin em tiştên pîroz ê Kurd diparêzin em ne jî ala Kurdistanê ne evî vekirî dibêjin belê spas bû hediya jî em ji hevalê re jî pirsin gelo pirs hene em bersîva pirsa jî bidin û xatir ji temaşevanan bixwazin gelo pirs hene li Bakurê Kurdistanê beşek mezin ji hêzên siyasî li nirxê neteweyî xwedî dertê gelo rêgirê hevgirtina wan hêzan çi ye yani teqbît kirin mebest hêzên dervayê Hudapar û HDP hêzên Kurdistanî hene van nirxê ku me destnîşan kirin hema bêje tev wek min û te difikirin wek me difikirin lê cardinê naynekê leka hev gelo tiştê ku wan di vê noqtê da diber rêgir çi ye kek Mihemed Ya tabii pirs zêde ne zelalet fakat yani tiştê ku wek genel me haftina xwe da got evin Kurd yani
گرشارت و مرجعی tabi ev yek girtin û yek rêzî û evê yani îro eger hinek asteng henin yek sebeb yani belkî hêzên Kurdî nahatine wî kemilandinê wî lê esasê xwe dervên PKK ji quwetê ketine yani wata hêzên bi quwet tune bin yani nêzîkbûna wan û yekrêziya wan wê çi qasî ew bew tiştê dinê bel lê di warê siyasî da nêzîkî hevin yani ez bi xwe ew hêzên ku îro Kurdistanê henin dervê yani em bêjin PKK eger du xet hebin yek xeta millî ye yek ji xeta Tirkiyebûnê ê ku xeta millî danin ama bêje tiştên stratejîk esasî da nêzîkî hevin yani di vî menê de tu Rojê min nivîsekî ê xwend serokê Haqparê Latif Epözdemir belê di nivîsa xwe da tiştê ku ez tê gihîştim Latif Epözdemir bi navê Haqparê gazîl hêzên gazîl PSK û bêjin PAK û çend cûreyê KDP ne gazî wan ket dê werin em gohrandin di Haqparê da bikin şu Haqpar partîkî ewa vî rengî bû bû çi hûn nayê em hevdûra hevgirtinekî berfireh çê nakin û bi hevdûra naçin hilbijartinê çi bêjî ya tabii wek partî heqê Haqparê ye Haqpar partiyekî legal e ku xwe hilbijartinê re hazir dike normal e daxwaz bike ji hêzên dinê ku bi şeklekî bi rêyekî nêzîkbûyînê yani bi hevra karkirinê alîkar bin ku şartên beşdarbûyînê hilbijartinê pêk bîne qasî ku ez dizanim yani heta hilbijartinê pêkanîna wan şartan piçekî ji bo wan giran e yani belli ciyada lazım e xwe rêxistin bike teşkîlatê wan evê wan hebin ya ji xwe esas digirin yek bajarê Tirkiye divê ku rêxistinê te hebin erê kêmtir di vî warî da normal e wek partiyekî rast û rast nebêje jî bi zimanekî wiha endîrek daxwaz bike ku yani werin em bi vîya ew bikin yek partiya Kurda heyî ku karibe wan şarta pêk bîne emin hûn alîkar bin lê bi hevra karkirin yekgirtin yekrêzî ya jî hevkarî bi di vî çerçevê de hudûd nabe yani ew bi xwe jî tabii qabîlî münaqeşeyî yani beşdarbûyîna hilbijartinê ji nav Kurda da tê münaqeşekirin wek hinek prensîbî li dijin hinekî bi şart û merc hinek di vî warda münaqeşe heye lê bi tevayî hemberên hêzên ku henin qils bin jî marjinal bin jî em dizanin zêde kêmkînin hemberê li pêşiya wan tu astengekî wiha maqûl ciddî îdeolojîk siyasî hebe ku neyên bihevdû ez bi xwe nabînim yani PAK PSK'yî vî dema dawiyê da ana PAK û PSK û tevgera Demokratik Kurdistanê a Pêl Kurd e Partî Demokratik Kurdistan Bakur e Hereka Azadiyê û evekî danûsandinekî ji dest pê kirine nav xwe de wek hevkariyekî siyasî wek temsîliyete derxînin ortê xuya dibe ku tu astengî wiha tunenin lê esas problem yani di praktikê da civatê da bingehê wanê xurt tuneyê ku wiha karibin yekîtiyên mezîk pêk bînin sebebê wî tabii em dizanin çi sebebî dewlet aliyekî da hêze yani bloke bûne û yani îşê ev pêvajoyekê çil salî ye yani belê spas doktor tişkî bêje yani işte ez bêjim evet tinê hatina wan bahev têrê nake divê zihniyetek nû be û netine ji bo hesabê tinê hilbijartinek da werin bahev û em bêjin wek
نامزدێک نیشان بدن و پشتی هەڵبژارتنی دیسا هەرکەس ماڵە یان زیینیت دەبێ بێگوارتن و divê yani divê tevgerekî proaktif lazime ku awakî sivîl awakî demokratîk hêzên nerazî karibe têxe meydanê û ew xeta em û ew em Kurd ew Türk dewleta Türk dewleta Kurdan nîne welatê me dibin îşgalê de ye yani mêjî zelal be karibe walî wexta dewlet walî dişîne Diyarbekir karibe meşek Diyarbekir bike bêje ev walî hatiye waliyê ku Kurdî nizan be me temsîl nake meşek bike an em bêjin herin wek grûbekî herin gundek tabela wir biguhêzin an yani tiştê sembolîk insan bibînin tiştek têkirin ev platforma azman ku heye bi rastî jî beşdarî vê platformê bibin nav Bakurê Kurdistan nav Kurda da şoreşekî Kurdirî li zimanê xwe xweyî derketin insanê ku Kurdî nizanibe Kurdî nikaribe bi axve bira kesî temsîl neke bira nebe nûnerê min û te û êdî kesê wax rojnamekî Tirk hat bu ara ew kir bira Kurdî ew kim bira tercuma bê yani Başûrê Kurdistanê bira ji xwe re nimûne bigirin ji şeklê jiyana xwe wek Kurdek bijî wexta wisa be wê paradigmakî nû wê zihniyetek nû ava be ane wek aqlê berê û dîsa hilbijartin çêbû hewakî çêbû kan weriba hev nabe yani wisa nameşe yani divê bêguartin divê zihniyet bêguartin Belê pirs Hüdapar û DPP Partiya Herêmên Demokratîk ew Demokratîk Bölgeler Partîsî ye çima li dervayê vê hevgirtinê ne erê ji xwe taxmîn kirim vê îzah kir ne wisa kîjan hevgirtina ew ê hevgirtina neteweyî ew me behsa HDP kir doktor burada çika pirs canî kare were burada partîkî ew e Partiya Herêmên Demokratîk ew dizanî PKK hem HDP ava kiriye û hem jî partîkî herêmî ava kiriye tabii ew Partiya Herêmî ji bo Kurdistanê ye ez gotina bejî warî da yani partiya doktor levê Partiya Herêmên Demokratîk ew Partiya Kurd e ne Partiya Türkiye yani berî ku HDP ava be li Bakurê Kurdistanê Partiya Azadî û çi bû Aştî û Azadî û Aştî û Demokrasî tişkî wisa hebû Partiya Aştî û Demokrasî partî xwe ew kir xwe fes kir xwe betal kir HDP ava bû û wêşa ev proje Abdullah Öcalan navê partiyê wê sembola wî çi be ew ê bi xwe tayin kir got nav HDP be got piştî wî bira li herêmê jî partiyek bê ava kirin ev proje Abdullah Öcalan e yani terminolojiya ku ev partiya DBP û a HDP terminolojî û îdeolojî û hemû tiştê wan wek hevin yani xweseriya demokratîk e hereketa azadî ye mesela PKK be jî HDP bê ew mesela xwe wek tevgerekî netewî nabînin navê xwe tevgera azadî datînin mesela netewê ji bo wan nemhîne vê manê ev beşekî ew kongra civaka ew demokratîk ev diwê bana hemû beşên hemû jî ew da yani wek bin siya an jî bin sîwan şemsiya kecekê dane bana zanî awakî heva hatine girê da loma jî yani kesê ku xwe millî nebîne netewî nebîne çawa hevgirtina netewî da cîwî he Ket Mihemed çikî dibêje ew ê da ser vî pirsê ew pirs bo min ne zelal e yani qesta wan çi ye kîja li hevgirtinê ev ne zelal e yani me behsa du tişta tiştê ku doktor got wek tiştên genel bûn eger qesta wan ew tiştê ku dawî min got pênc şeş hêz partî û ew ê bi hevra ewek danûsandinekî dest pê ew be ji mir ne zelal e Roma yani çi bêjim ji mir ne zelal spas Seyda Alşen gelo cara yekemînî partiyekî Kurd navê xwe hem bi dimirkî û hem jî bi kurmancî daniye daniye ne PSK bû
Seyda dibêje ku PSK Partiya Yekbûna Sosyalîsta Kurdistan navê xwe hem bi kurmancî hem jî di milkî daniye. Hemed tahî heye? Yani ez divî pêvajoyê de min cî girtiye ez di komisyona program û destûrnama PSK de Partiya Yekîtiya Sosyalîstên Kurdistanê ku ji 5 rêxistina ava dibû Kok, Kava, Tekoşin, Teseke yekbûn navê wan bal hasıl hûn dizanin kîja kesîme yani di programa PSK da mesela zaravên Kurdî ku du zaravên esasî li Bakur tespitekî me ew kiribû tespitekî heya wê rojê ahêrî pêşketî û objektif e programê da dibêje ku yani zimanê Kurdî van lehça pêktê lehça dijmêre kurmancî Soranî û Zazakî û Hewramî û her zarava mintiqa ku piraniyê de têya haftin wê bibe zimanek ya ji zarava yekemîn a resmî û zaravayê dî jî wê mecbûrî be di vî manê de gavekî paşketî û navê xwe hem kurmancî hem Zazakî bû rast e yani lê hereka Kurdî jî wî ew ê derbas nekiriye yani programê de îfadekirin û di pratikê de jiyanê de hinek gavavê tin tiştê cuda tevî viya jî PSK di vî wade gavekî baş e. Heta min ev numûna PSK divê were jiyandin yani her menzîlekî bi gavekî û fikrekî dest pê dike ew fikra ku PSK da rû daye divê were jiyandin û were pêşvebirin. Ne wile doktor? Ecî wisa dikim rast. Bele. Wekî dinê spas bû Seyda Absen me ronî kir. Gelo tiştek heye wekî dinê? Hevalê re jî wextê me gelek derbas bû tiştek tune wisa xwaneye em bi vê vesîlê programê xwe bi dawî tînin her wekî ku dizanin hefta çûyîn 22 meha çile salvegera Komera Kurdistanê ya Mehebatê bû em damezrandina Komera Mehebatê li milletê Kurd pîroz dikin heftê û 5 sale erê Komera Mehebatê 11 meh jiya lê ew heftê û 5 sale di jiyana milletê Kurd da di hişmendîtiya milletê Kurd da her dijî ev qeneeta milletê Kurd di vî 100 sala dawî da gelek du tiştê hêja kir yek jê Mehebatê îlan kir di 2017 da çû referanduma serxwebûnê ew tiştekî gelek hêja bû ew jî bû wek destkeftiyekî hêja yê neteweyî em hedû bûyera jî li milletê Kurd pîroz dikin cenabê we jî gotinê xwe dawî bêje em piranê xwe biqedînin. Her slav û rêz û şewabîna xweş spas we li me Bele spas bû we Kak salam te eva Mehebatê got di vî münasebetê sîhê mehê roja yekşemî dîsa çarpel medyayê da programekî me bi Kirtkî Zazakî li ser Komara Mehebatê heye saat 12 nîvroyê ez bawere guhdarê me yê ku aleqeder bikin bila xaya wan jê hebe ez û Saîd kek Saîd Verroj her du jî Zazakî bipêre hûn hedû jî du merivê hêjan e ji bo we serkeftin dixwazin ji bo we temaşevanan jî em spas dikin bo we em temaşe kirin şev baş.